Ez Mihemê Batû me. Ez jînbûna me ez sala 1980 me. Ji dayîbûna me yanî. Û dengbêjî jî çaxê em zarok. Demê 93 94 wî çaxî hingê televîzyon me tune bî. Ji ber ku em koçer bîn. Televîzyon tune bî sadece de teyp hebîn. Tiştê welê hebî ji wê qasê me jî dua me dengbêj guhdar dikirin. Ji bo navê guhdarê me ji xwe re hene dengbêjî ji wa dengbêja em hîn bûn. Wê demê Evdilezîzê leşker hebî. Me ji wî digirtin. Bes çend hebê dî hebî Seyid Fadil bî. Çend hebê dî hebî Mehmet Arifê Cizîrê bî. Û gelek dengbêjî welê hebîn me ji wa digirtin wî çaxî. Gava mo stran dengbêjî got mo kûr bifikire mo zani mo çi jiyana mo de çêbiye. Çi hatiye serê mo, em ji kû hatine, em kî ne. Rastî jî demê stranên dengbêjî tê gotin vana hemî serê mo de derbas bit. Mo hemiya hîn dibe yanî çi di jiyana me Kurda de û jiyana koçeratê de çona zûzana hatina deştê yanî vana hemiyê serê mo de derbas mo hemiyê hîn dibit. Yanî wata dengbêjî gava stran dengbêjî tê gotin zaten hemî tiştî mo tê fêm kirin. Yanî jiyana me de çi çêbiye, jiyana Kurda de çi çêbiye, çawa çêbiye hemî tê fêm kirin. Niha em stran ya peyzûga dibîjin. Peyzûg wextê koçe çin zûzana zivirin tên ser halê xwe dibîjin. Vana ser jiyana xwe dibîjin. Evana peyzûg in. Niha ez ê Hesamê Axê bîjim. Hesamê Axê Cem mamê xwe, bavê Hesam ne sax e. Cem bavê xwe, cem mamê xwe demê mezin bide, mamê dibêje Hesam em dixwazî te vêca bizewicînin. Em dixwazî te bizewicînin, Hesam jî dibêje çê dibe mamo. Domamiya Hesam he. Domama Hesam jî yani serê xwe de, dilê xwe de ji dizî ve hiç Hesam dike. Domamo ye. Hema hezna dinyayê ne taze ye. Radbe xebera mamê ji xwe ji wê nîne, yani ji keça wê nîne hiç Hesam dike. Radbe mamê cagê bijî me ji te re cingê xwazil çend Lalîxana Govey. Lalîxana Govey bijî Hesam çi mala we dibêje me ji te re jinik xwestiye, wî çaxê Hesam nabîn, yani wî edeta wî çaxê wisa bû. Ay hewce nedike yani zava biçe bûkê bibîne. Rabî mamê dixwaze tê bavê Lalîxanê jî ew jî ensanekî mezin e yani axa e. Demê dixwaze tê Lalîxan gove ew jî gundik yê herêma Batuyan e. Hani kêmasînê hebe bila guhdarvanê heye serê me bike bila biborînin. Hani me holî fêm kiriye. Ew jî ji wê re dibêjinê Lalîxana Govey. Çaxê dixwaze pîrêkî di gund de heye. Domama Hesam bêje pîrê ka tu ji min re Hesam çê nakî. Anî welê çêke Hesam min ji xwe re bibû. Hesam mamê bêje min ji te re Lalîxana Govey xwestiye. Hesam bêje wala min navê. Min navê çi jî kir. Menê me wî çaxî nav axa de, nav eşîra de yanî keçayekî bixwazî bivegerînî tiştek ne taze ye. Mamê Hesan bêje, madem kî te navê ez mecbûr ji xwe re bînim. Me fêhte em nika vegerînin. Demê wî çaxê we dibêje, mamê Hesam rabî bêje çi Lalîxanê ji xwe re tîne. Melê xêlê secara li min xêlê xêlê secara li min xêlê weyla weylê lê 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 Melê xêlê yo berbê Lalê xanê te ta ji bera jêrê weyla la weyla boy Melê hedek bevrarê temamê wa xizxerê weyla bolo lo lo ê Wê dera bezeyê ji malê mezinê lê lê hê hê Wezirê wez xulamê lê lê wê ay lê Way de were lê lê way la lay Way lê lê way la boy Melê xêliya bermê lalê xanê Tê ta ji deştika hevina lê lê vê wey la la wey la boy Melê peyayê lê peya têne swarê hatine ketine rêzika gunda lê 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 lê. Melê min ê diweş xêram rade bangê xwe dere ew ez eviya mela metî min berde selalê xane bi xwe da lê lê wey la la wey lê bê lê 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 wey wey de rabe zeriyê ji malê mezinê lê lê wey zeriyê wez xulamê lê lê wey lê. Way de were lê Way la la way le le way la way Melê Hesamê di belalê xanê ti gulî meştenayê bi Ti rez rihanî heşî dibî be vê sirgê vê sermayê weyla woy Melê te destê xwe Qur'anê mishefe kitîbe bidî lê lê bê Ma tu nizanî qenaat û baya dilgê min tenayê weyla weylê lê bê lê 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 wê wê bê wey de rabe zêriyê wey zêriyê wez xulamê jorê wê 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 lê. Hê xezalê. Hê çayê şingalê çagê da zeytîna way. Hê xezalê Çayê şingalê çagê da zeytîna way. Wezkerê Hesen Paşayê giran e pîde hatiye Herodîna way. Xezalê mala Hesen Paşayê nexana bi xwe nebeye. Erê xezala min ê şaşe du kî bi destigê lê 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 Elê xezalê zavan û bîkoy. Heylan min xezalê Weyla te delalê lê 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 Elê Xwedê bişte xezala Mîr Mihemed wey Elê Xwedê mehra bi ref û binê bi çiya çiyayê Şingalê wey lê Ê xezalê. Çayê Şingalê çagê darê belalîka way. Hê xezalê Çayê Şingalê çagê darê belalîka way. Weskerê Hesen Paşayê giranê pide hatiye belîk belîka way. Xezalê mala Hesen Paşayê nexana bi xwe de beye. Erê xezala min ê çaşer dikî bi destige lê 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 lê. Erê xezalê dost û heval û yar koy. Heylan mi xezalê Weyla te delalê lê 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 Erê Xwedê bişte xezala Mîr Mihemed wey Erê Xwedê mehra birafinê nêv çiya çiyayê Şingalê Hê xezalê Hê çayê şingalê çangê ve sermera way. Hê xezalê çayê şingalê çangê ve sermera way. Wa me xwe melexa mala xwe şewitê hecê te re way. Xezalê bila her kes kê bigirî Erê xezala min ê vê sibê lê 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 Erê xezalê ji kul û mereqê ye Wey xezalê dilgê xwe re way Hey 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 wey Hey Hey xezalê Çay şingale çage dar mazi Hey xezalê çay şingale çage dar mazi Weskerê Hesen Paşayê giranê pide hatiye xas û taziyê. Xezalê mala Hesen Paşayê nexana bi xwe de beye. Erê xezalê çarşev dikî bi destigê. Hê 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 lê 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 lê. Erê xezalê xalan û xwarzî.